Piştî Almanya, Fransa, Îngiltere û Amerîka jî me dihesûdînin. Yaw hingî qisqancin wexta biteqin. Îşallah û biteqin îş. Temaşa me lêja nûçeyeke lezgîn. Flaş! Ji ceyranê re 38% zam hatiye. He, ev ne zam be. Ev çi ye? Ev güncelleme ye. Yanî ji bo me di her malê de di klîma heye ya. Hingî wa klîmayê vedikin, dinya germ dibe, küresel ısınma, çênabe helo. Temaşa me lêja di her bajarê me de dewalgaz derkeve. Ya hingî dewalgaza me zêde ye, hingî dewal... Flaş! Xercê derveyî welat zam hatiye 150 milyon bûye milyarek û nîv. Ev jî ne zam e. Ev çi ye? Bila ev çi bibe? Ev ev ji bo we ye. Yanî dibê neçin derveyî welat bila perê we di berîka we de bimîne. Temaşa me nihêja piştî ereba me me roketa xwe jî çêkir. Em ê bo roketê bifirin herin Marsê. Roket ne roketa me. Em dikarin. Temaşa me nihêja ev jî zam. Mazot milyonek û nîv, benzîn jî 2 milyon hatiye serê. Ev jî ne zam e. Ev pompalamasyon e. Devulasyon, güncelemasyon. Ev jî ji bo me ye. Yanî dibe her malê de di erebe hene. Ji xwedê vegune. Mesela mala min sê erebê min hene. Hema ê mazota ma re. Ereba me, ereba xanime, ereba zaroka ew temaşa me nêja nûçeyeke dî hat lezgîn. O ji meaşê min re jî zam hatiye. Meaşê min ya ji meaşê min re çima zam hatiye he? Ji ber ku tu ya şaqî. Bilê temaşa me nêja îro jî nûçeyê me qediyan şexweş.